Rêkeftina Soçî wek destpêk rêkeftinek pir baş bû. Rê li pêşiya artêşa Tirk û artêşa Sûrî ya netewî hate girtin ku derbasî devera me bibe, him guhertina demografî jî çêbibe. Lê bi rastî tevî vê yekê jî gelek xal hene nexuyane. Yek jê em bêjin rêveberiya xweser ragihand ku him esayîş û saziyê wê wê di cihê xwe de bimînin, karê xwe berdewam bikin. Lê wek rejîma Sûrî ti rêkeftin jî di nav bêna her du aliyan jî çênebûye. Pêşerojê pêşeroja vê deverê hîn bi temamî zelal nebûye. Em hêvî dikin ku ku bêtir zelal bibe wek welatî em nas bikin çi li pêşiya me heye. Ana ji bo ev îtîfaqa ku çû Soçî çêbû dibêm wê Salihê Kurda tê de hebe. Yani tê tine bawişî yekî de raya Kurda stendine heta çûne Tirkî. Mezlûm Ebdî jî got got ve bi razîbûna me ye û heta teşekura wan kir got ev tiştekî baş be. Nahêlin inşallah em koçber bibin, nahêlin derke ji malê xwe derkevin, di malê xwe bimînin. Ku îtîfaqî di hene sibêja bi nîzam jî rûnê, bi rejîm rûnên, îtîfaqî dê çêkin, îdariyên bi, siyasiyên bi, heta eskeriyên jî. Ev quweteyana wê vekişin jî erê vekişin, wê bi rengekî din wê vegerin. Wê dîsa wê orta rejîm be û dîsa Rûsî damin ser vî tiştî. Wê Salihê me re be inşallah. Yani em jê natirsin û em bi xwe em razî ne vî tiştî. Em bi xwe ki şe'b gel razî ne. Heta gelek vanê koçber bûn reviya em hezeke wan jî vî tiştî bihîstin gelek vegeriya malê xwe. Ev tişta Salihê me re inşallah em pê razî ne. Ez dibînim ev îtîfaqiya Sûtçî a got navbera Tirkî û Rûsya de îtîfaqiyek ne gelkî baş e ji mafê Kurdî re, ji qediya Kurdî re. Ji ber ku berjewendiyê Tirkî îro li Sûrî ku qediya Kurdî binpê bike, mafê Kurdî binpê bike. Em dibînin nû ev îtîfaqiyaya ne salihê miletê Kurd re, ne salihê qediya Kurdî re ye, ne salihê pêşeroja Kurdî re ye. Em hêvî dikin ku ev îtîfaqî yan tedîl bibe.